Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sat, ev carekê diyasa xizmet xizmeta we de ji pê pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi rewşa Êzdiya ve girêda ye. Bînerê hêja beriya em biçine di nav babetê xwe de dawim hûn gudara vê stranê bikin ku bi navê Namirîn ya hunermend Enwer Nayîf ku ji peyvên hozanvan Hecî Qêranî û morkirin dê berdewam bit. Destê we em namirin, hûn çend kîna me hilgirin. Bê destên we em namirin, hûn çend kîna me hilgirin. Bi wî şûrê xwe yî zingar, hûn hebûna me nabirin. Em namirin, em namirin, em namirin, em namirin, em namirin. Em Êzidî ne, em namirin. Em Êzidî ne, em namirin. Pişên we jî weke we bû, selefî û hov û kole bû. Pişên we jî weke we bû, selefî û hov û kole bû. Aşiqên ne mana me bû, wan jî ferman me rakirin. Em namirin, em namirin, em namirin, em namirin. Êzidî ne, em namirin. Em Êzidî ne, em namirin. Serê me berze naçimê, gefên ereb û ecemê. Serê me berze naçimê, bi gefên tirk û ecemê. Son bi koço û çacimê, em ji dû dozê. Li gel hebûna milmilana siyasî û çekdarî li Şingalê Êzidiyan dê berev kove bet. Ew nakokiyên di navbera pkk û Partî de li Şingalê di xizmeta kê de ye? Boçî heta niha ew deverên mayîn yê Şingalê nehatine rizgarkirine? Rewşa awareyên Êzidî di vî werzî de ça bi rê ve çite û boçî harîkarî Berf kêmbûnê ve çine. Ev pisyar û çend pisyarên dî jî dê ji her du mêvanên xwe yên hêja keyin. Berêz Derwêş Silêman Xidir wekû siyasetmedar tu bi xêr hatî bo bernameyên wer kirin. Dîsan rojnamevan Mazî Şingalî tu jî bi xêr hatî bo bernameyên wer kirin. Ekan pêşê de ew ê pisyarê ji cenabê te bikin kak Derwêş. Heta niha çend heyvek mayîne bêjîn ku dê ew karesata Şingalê ya mezin ku serê ziyad de hatî dê dikevte sê saliyê de. Yan dibine sê sal ser wê karesatê. Çi hatiye kirine bo Şingaliya û bo Şingalê? Gelek memnûn. Pêşiyê ez îda xidiliya sil Êzîdiya hemû pîrozî dikim. Êzîdiyê dike nuha li ber vê seqemê, vê cemedê li çayê Şingalê bergîrî kirî. Êzîdiyê di kampa de, sêwan li Bakur, li Başûr, li Rojava, li Rojhilat kî erdê Êzîdî tê bin ez îda wan pîrozî dikim. Xaricî Iraqê, daxilî Iraqê, li Kurdistanê ez îda hemû pîrozî dikim vê munasebeyê. Mesela çi bi heçekirin Şingal re bawer bikî heta niha ava nêzîkî sala siyê bûn tiştekî ber çav ji Êzîdiyê re nehatiye kirin. Heke tiştek hatiba kirin Êzîdî hawara xwe nagihîne xaric. Sîwan ji Kurdistanê û ji hikûmeta a Iraqê hesab kirin Şingal menteqe menkûb e. Perlemanê Iraqê berî du sala hesab kir Şingal menteqeke menkûb e bes heta niha tiştek nehatiye kirin. Yanî tu bêyî heqîqetê Şingalî wextê ev wefdê tinîrine xaric, Meclis Rohanî, mezinêt Êzîdiya, muteqifêt Êzîdiya, perlemanêt Êzîdiya diçin hawara xwe digihîne xaricê Iraqê ji ber tiştekî berdest nedîtin. Tiştek nedîtin Şingal rê hatiye kirin û heta nuha xelkê Şingal hemû wê li çadira de ye û hemû wê li aware ne û heta nuha ke tiştek hatiba kirin hawarêt Êzîdiya hemû hene û ev deyk û keç û pîremêrêt Êzîdiya destê DAIŞ de Hawara xwe digihîne ke rizgar me heta niha xet weke melmûs me nedîtiya bi vî babetî hatiye kirin. Em dîtina te heke tiştek hat be kirin Êzîdiyan berê xwe nedana welatê biyanî ku dengê xwe gihandbana belkî dengê xwe li Herêma Kurdistanê yan Iraqê gihandbana. Ekîd e, ekîd e wextê hawara xwe gihîne Perlemanê Iraqê û Perlemanê Kurdistanê û her du hikûmeta û tiştek nehate kirin mecbûr bûn dengê xwe gihîne dewletê biyanî. Belê, belê kak Mazin heke em bijin hema pisyarê ji te jî bikin çi hatê kirine bo Şingalê û Şingaliya di van borîna nêzîkî du sal û nîve bo tir borîne? Aka destpêkê gelek spas bo bernameyê morkirin û badînan saet û vê derfetê. Aka em bêjin bo Şingal nehatiye kirin hatiye kirin. Wek em bêjin hatiye kirin jî ne di wî astêka fer û pêdiye Çi hatiye kirin? Yanî mebesta min ev e bû. Eger em bêjin nehatiye kirin, gelek heyne bêjin ew çadirê niha li ser deştê vegirtî paçîne nehatîne kirin. Yan ew 20 lîtrê gazê ke Şingalê hatîne belavkirin ew ne alîkarî ev Taban ev heyne bes ew wê yekê beramber hecmê karesata me ya ku Şingalê hesab dikin. Ev ji rûyekê ve ji rûyê dî jî ve egerî dake nayne kirin çîne bo gelek egera dizivrêt. Ji wana nakokiyê aliyê siyasî ke her aliyekî aliyekî dî tometbar dike ka ev nayê li alîkarî bigene ew nayê li alîkarî bigene. Belê yanî dîtina te ew çadirê daynewan û ew bêje te te gotî 20 yeter ew harîkariyeke ku miletekî fermaneke wesa bi serê de hatî yanî tu bêjî ev ji destkefteke bo Êzidiyan? Min divê bi kurtî amaje bi tiştekî bidim paşê bime ser pirsyara te. Yanî mesela Êzidiya û xelkê Şingalê bi taybetî meseleke yanî divê ewel behsa tiştekî bikin paşê bizivirine ser vê pirsyara ke te kirî. Yanî her berî 38 berî vê karesatê berî ke ev babet hemû çêbibe rewşa Êzidiya ji wê madî û piştevanî û harîkariya ji van tişta hemû ve Şingalê de jêr sifrê de bû. Hîç harîkariyek bo nedihate kirin tenê ew erzaqê mewadê ke bo wekîla yanî tê xelk were digire bo hemî Iraqê dihat. Ev yek. Ewa mişkîla reîsî li Kurd de ye ke harîkariya xelkê Şingalê tê kirin yan nayête kirin. Ewa ke gelek rêkxerawa yan renga hikûmetê jî ta heddekî hosa dibînin ke meselen Êzidî hindî bidinê her wê xwazin. Yanî Êzidî. Niha geştîne ji merhela wê yekê derketîne ka ka gazê ya ka ka gazê yan ka çadira êzidî li merhelekê de yîne niha pêdivî bi avedan kirina ciyê xwe yîne pêdivî vegeriyana wan vegerine ser malê xwe pêdivî wê yekê ne ev karesat û ev yanî ya ku li sê heşt bi serê êzidiya de hatî bi serê şingalê de hatî bizanin ji çi hat ji çi çêbû sebeb çi bû wê çawa yê te çareserkirin Çi bawerî, mitmane heye ke bidine xelkê Şingalê ke careke dî ev karesat nayê te dubare kirin? Belê, bînerê ja hûn jî dikarin bi rêya wan jimare li ser şaşê peywendiyê me bikin û hêvîdarên ku ji babetî dernekevin babeşek ser rewşa Şingalê bi giştî ye. Belê mamosta Derwêş Şekan bîne wî alî ve niha bijîn paşeroja Êzidiyan li Herêma Kurdistanê û Iraqê dîtina te berev kove çi te? Yani mistaqbelê wan niha kove çi te? Bi Xwedê Êzîdî em berî bi mustaqbel bipeyivin em ê çine maviyê Êzîdiya. Êzîdî hewa ji van hikûmetê muteaqibit Iraqê û heta niha Êzîdiya xweşiyek nedîtiye. Êzîdî tu zanî li 75ê Êzîdî ji gundê wan ji aqarê wan hemû kirina avan komelgeha û mucemmehat li 75ê tiştekî jî zêde nehate kirin. Heta me got dê belkî Xwedê ye. Li 2030ê çaxê Hikûm seqitî. Çi mesûlê ji Kurdistanê hatiba, ji Silêmaniyê heta Duhokê hatiba Şingalê, çûba Sîba Şêx Xidirê, çûba Mucemme'a, çûba wan komelgeha, wê gotiba Şingal Darfor a. Şingal Darfor a, eme lazim a ji Şingalê re tiştekî bikin. Teqrîben deh duwanzdeh sal a tiştekî Şingal re nehate kirin. Tiştekî melmûsî ke mirov bîjê ava bûne tehtîye wê çêbê, ava Şingal we hema min bi xwe di sê cara hema meşrû qedimat me got ya ev meşrû reyê Cezîre. Yê Rebî'a ji Ereba re hatiye kirin, bi saneyê hûnkarên bi terîqa Wezareta Rey meşrû biqedimîne Minteqa Şingal. Minteqa Şingal çaxê Êzîdî wê bine werazê ji Ereba re, bila bine werazê di xwe. Erdê di wan heyne. Ê erdê wî nebe jî bila werazê xelkê xwe. Nebiçin bila werazê di Ereba. Yanî meşrû'ek tiştek ji Êzîdiyan ne heta 2014 wextê vêca wêran bû, bi carekê hate xerabûn, tiştek nema. Tiştê herî esasî Nesîcê ê îctîmaî li Şingal de xerbitî, dor û piştê ê ma hemû ereb bûn, hemû ew bûn, îlaqatê me wan hatine xerakirin, ne mumkin e careke dî behwerî bêye kirin, yan behwerî nema, vêca çêbûna a em behwer nakin tiştek bêye kirin. Yanî ma me got bîdaya here berî û bîdaya û heta niha êzîdî telebê dikin nehu mesela êzîdiya û Şingal bête cînosayd. Bête cînosayd îbade cemaî ji êzîdî re fe'len hate kirin. Heta niha hikûmeta Iraqê Bi fermî, bi şiklekî resmî negotiye bila bêne jênosîd kirin. Ev di a di duê êzîdî wextê telba hîmaye diwelê dikin, hîmaye diwelî ye, dibêjin bila ji me re bê kirin yan em venagerine ser cihê xwe. Ewan behwerî nema. Ewan behwerî bi sulteyeke li wê derê nema û behwerî bi muhîtê xwe yî cografî jî nemaye. Dibêje em behwer em behwer nakin heta vê astê innehu tiştekî şingar re bê kirin. Belê em ê bitir ser vê mewzûyê rûnê. Bijîn kak Mazin, bijîn gel hebûna vê milmilana siyasî û çekdarî li Şingarê, dîtina te êziyan berev kove dibe te? Milmilaniyet siyasî û ew layanên siyasî yan ku serbazî li Şingalê heyîn rastî jî dîtina min wekû şexs yanî bêrêziyeke here mezin e bo xelkê Şingalê û bo ew qurbaniya ke xelkê Şingalê dayî û ew karesata ke serê xelkê Şingalê hatiye her çi alî bêt yan çi part bêt çi Hêz bêt ava ke li Şingalê tête kirin her yek yekî tometbar bike ke ev nayê li Şingal bête avedankirin, ev nayê li alîkarî bo Şingalê bên. Eva bi rastî wê yekê nîşan xelkê Êzidî dide. Xelkê Şingalê bi 100% ev karesate dê dubare bêt li Şingal. Vêca bi her rengekî bêt, belkî ne DAIŞ bêt, belkî bi şiklekî dî ev karesat bête rûdan ka bo nimûne di navbera partî û Partiya Demokrata Kurdistanê û Bi serî babetê axivîn ka mamosta kak Derwêş bêjîn her kak Mazin bêjtin ku hebûna ew ê milmilana siyasî ya niha di nava Şingalê de metirseke dê heye ku sibê bêjîn cînosaydeke dî serê Êzidiyan bêtin çawa dibînin? Ew milmilana siyasî ez bi kak Mazin rê me ew rast e bes ew ne sebebeke ev tune ye esbabê dî jî heyne ekîd ekîd xelkê me wextê venegeriye cih û warê dixwe ew behwerî ne nîne wextê behwerî nebê behwerî edet yanî esbab zehv in ji wê wê edim behweriyê di wê behweriya ke nebê yanî ev milmilanê siyasî em bi wê reyne quwatê quwa siyasî li minteqê de berpêk bên bes bi xwedê xwe jêk dadin. Yanî me diviya me diviya teqarubeke siyasî. Tu nabînî ew dê bêjin kartêkirineke xerab li ser rewşa êziya ketin ku ew bi xwe herêk bi xwe bo karê xwe şor. Akîd redfe'lekî silbî redfe'lekî silbî heye me diviya me diviya tewazin li quwa êd mewcûd ehzabê siyasî êd minteqê de nêzîkî wextê nêzîkî yek bûbana ew li misleheta xelkê Şingal de bû wextê xwe jêk dadin ekîd ne li misleheta xelkê Şingal de ye û em bawer nakin xelkek baweriya wan bi vê yekê bê heta xwe jêk dadin. Belê te behsa baweriyê kir îro ka boçî êziyan bawerî nemaye ku bêjîn wan hêzên şingarê mayîn ku îro ka beref welatên biyanî ve çin milk û malên xwe erdê xwe jiyana xwe henda sala têrke da boranî pişt xwe têrin wê çin. Êzîdî Êzîdî ekîd ekîd navên warê xwe bihirin û navên milk û malê xwe bihirin û navê wetanê xwe bihirin bes gihatîne qenaetekê dereceyekê ino behwerî nemaye behwerî ji çi nemaye Bahwerî ji hikûmetê jî nemaye û ji ehzabê siyasî di minteqê de nemaye. Ne alim bahweriyek nemaye. Rast e milmilaneya siyasî bes xwedê ne sebeba bi tenê ew e. Esbabine dî jî heyne. Xelk xelk wextê diçe malê xwe dihêlê û derdê dixwe diçe ji alemê re dibêje ew ne ne ji feraxekê hatiye. Ne ji feraxekê hatiye. Me divê me divê em dengê xwe bigihîne berî hemû me dengê xwe gihende quwetê xwe di mehelî ehzabê xwe di Kurdistanî û piştîngê me gota Iraqê bes tiştek nabê xelkê me yesek li bal çêbû xelkê me bawerî nema dibêje eva sê sal e heta niha em li van çadira de li van xêveta de li van qula de li ber vê cemedê li ber vê germê tiştek naye kirin bawer nakin tiştek bêye kirin bawerî li ba alemê nemaye. Yanî ew partiyên siyasî jî êdî ew kar nekîne ku baweriyê bidine Êzidiyan de ku careke dî bi zivir nebe. Ekîd ekîd partiyên siyasî nuha nuha Arîşê xwe ve dimijûlin bo partiyên siyasî dimijûlin nuha nêzîkî întîxabata bibin belkî hilbijartin bên belkî aswata bikesibînin beyna ev berî sê sala yekî xwe nêzîkî xelkê me nedikir. Rast e xwe jêk da den beser mesalihê xwe şexsî. Belê mamosta Mazin bijîn. Mamostayî behsa hilbijartinan kir. Dîtina te aya di niho bêjin livînek hebitin ên partiyên siyasî bo biçine nav êziya û karekî bo êziya bikin û bikin. Eger tu delî vê bide min yanî mesela hilbijardina keysa Şingalê keyseke mezin e. Ser astî cîhanî û nîvdewletî berçav bûye û dinya hemû pê hesiyaye. Bi dîtina min wekû şexs divê ewil bi hilbijardin bêne kirin ka kî dê serweriya Şingalê ke ji hemû layan ve û paşê hilbijardin bêne kirin ka kî dê bi qaymeqam kî dê bi mihafid kî dê bi her her çi tişt yanî çi tişt bê bo her çi post bê kaka Krem bo Êzidiya bo qinaeta min wekû ew qinaeta ke ez geştîme wek kesekî Êzidî û kesekî Şingalî bo Êzidiya giring nîne Partî Demokratî Kurdistan desthilatê Şingal bike yan PKK desthilatê Şingal bike yan Yeketî Desthilatê Şingal bike. Ev qed wê wê ekîka giring gel dev wan dê çawa sax bin, çawa jîn, çawa nayêne kuştin, çawa fermana wan nayê terakirin, ev bo wan giring e. Lazim e yanî pêdiviya rêz li îrada xelkê Êzdî bête girtin, rêz li îrada xelkê Şingalê bête girtin. Pêdiviya Êzdî daxwaza berî daxwaza her tiştekî bikin, berî daxwaza cînosayîdê jî bikin. Daxwaz bikin ev hêzê dikin hol Şingalê de heyîn, taybet Partî Demokratî Kurdistan û Hêzê ser bi PKK'ê ve rêzê li îrada xelkê Şingalê bigirin. Pêdivîya bi qinaeta min kak Ekrem, pêdivîya li jêr çavdêriya nîvdewletî de, li jêr bo nimûne jêr çavdêriya Neteweyên Yekgirtî de hilbijardinek bête kirin li Şingalê. Ji seda çend ji xelkê Şingalê dê hêzê ser bi PKK ve Şingalê derkevin. Ez ne digel hindê me serbazgehê PKK li Şingalê de hebin. Ne yê partî û ne yê dê ketî û ne yê hîç hizbekê. Serbazgehê hizbî li Şingalê de dê bina egerê wê yekê û rêxweşkerek bi wê yekê ke xelkê Şingalê xwe bi xwe yek û do bikuje. Belgeyek li ser wê dê nimûneyekê dima te hebûna jimareke her zor zor ji Êzidiyan di nav hêzê PKK'ê de û her wiha hejmareke zor di nav fermandeya Şingal de. Min divêt amaje bi yek tiştî bikim Kak Ekrem. Wextê Şingalê dinya hemû dizane ev fermandeya Şingal û ev xortê Şingal ke nol fermandeya Şingal de li Şingalê heke berî sêyî heşt li Şingalê hebana renge Qebara hecmê vê karesatê ne wisa mezin be ave yek. Ya duê boçî hingê fermande nedihate çêkirin? Çi sebeb bû? Yanî wî wextî nizanîn ke Şingal qezayeke û pêdivî bi hêzê û pêdivî parastinê û nav ereba de ye û ji hemû aliya ve metirsî ser heye. Boçî piştî ke Êzidî bi lêşaw çûne nav hêzê PKK de ji nû biryar hate dan fermandeyeke 8000 pêşmergeyê li Şingalê bête çêkirin. Eva hemû amajê di wê yekê ne ke xelk bitirse şerekî birakujî navxweyî nav xelkê Şingalê de. Pêdivî ye yanî Hilbijartinek bête kirin xelkê Şingalê divêt kî desthilatê li Şingalê bike. Ava bête ronkirin, heke rev hate ronkirin, paşî yek ne jî dijî îrada xelkê Şingalê Şingalê de bû. Hesta xelkê Şingalê çi hilbijart, bi şêwazekî di jêr çavdêriya navdewletî de wek ku min gotî da saxtekarî û fend û fêl nekevine nav wê hilbijartinê de. Belê mamosta Derêşekan bîn her dîsa behsa wan nakokiya bikeyn ew ê di nava bijîn partî û PKK'ê de. Erê ew nakokiyên di nava wan herdukan de li Şingalê di xizmeta kê de bikin? Ekîd ne li xizmeta xelkê Şingalê de ye û ew nakokiyê diheyîn bi rastî bila em jî tiştekî zanibin ennehu ne mumkin e nuha û piştî 38 weke berî 38 bêye qebûlkirin. Ew li nava xelkekî nayê qebûlkirin. Berî hingê weka Seyda Mazin gotî me bi xwe Ez mezinek jê di eşayê re bû meselen, me mihawire kir, me got ya we xelkê me teslîh bikin, me got ehzabê Kurdistanî, me got xelkê me teslîh bikin, em zanin innehu xedrek li me êye kirin. Me dizanî berî hingê me dizanî. Bes nehate kirin. Nehate kirin. Noka ew tişte nayê qebûlkirin. Ekîd xelkek jî îrada wî ya siyasî heye û îradeya wî ya şexsî heye a bi tenê bi vê bi xwedê niha ez mezinê eşîrê bim ez nikarim bêjime xelkê xwe negihîne filan cihê siyasî ew negihîne xelkek nake berê kir tê jame dikirin bes niho jame nakin piştî qena gijne qenaetekê innehu ke bi xwe xwe yek û du neparîzin ez bi xwe heke meseleke mahê dijê ke yek laşê xwe nexurînê kes jê re naxurînê Vêje gişte qenaetekê xelkê me innehu ja me jî nakin ehzabê siyasî milmilana siyasî Ew nakokiya heyî ekîd ne li misleheta xelkê me de ye. Me divê ev qoweyê siyasî bigihîne yek, me divê tifaqek û bi rastî rolê yeketî dîn ji xêrxwaziyê re ye. Yanî xaseten niha li mintiqa Şingal pa her du cihêt reîsî ê dike xweşêk dadin Partî Demokratî Kurdistan û pkk ye. Belê mamoste bijîn eke Xwedê nekat, Xwedê nekat tu hêvîdar î ku negeşte wî hedî ku bite şereke di nîveka her du ciha de. Kî dê zerer bit? Ekîd Êzîdî û dê zerer bin. Yanî Êzîdî her du alî her du alî Êzîdî ne. Niha rast e pkk wa hatî ji derewan bes xelkê Şingal ew ê gihiştiyê. Yanî YBŞ ye û ew quwatê êd Êzîdiyan e û şervanê Êzîdiyan e û Êzîdî ne. Fermanda Şingal jî seda kir dê 95 jî Êzîdî bin ew ya ser Partî Demokratî Kurdistan ve. Ve her du teref Êzîdî ne. Polîsên mintiqê Êzîdî ne. Yanî çend çekdarê di mintiqê de hemû teqrîben sedî 90 zêdetir Êzîdî ne. Zererê reîsî Êzîdî ne. Belê kak Mazin hekem wê pirsê bikin ew niha dibêjin ew nakokên di nava partî û PKK'ê de bêjin di xizmeta kê de ye? Renga nakokî di navbera partî û PKK de na her neyê di wî demî bin wextê ka Şingal keftî yan niha de ka li Şingalê nakokî heyne belkî nakokî navbera wan heyne her ji berî ke Şingal bikeve jî her Bakur Rojava nakokî navbera partî û PKK de heyne lê bi hîç şiklekî nayête nabê bête qebûlkirin nakokî di xwe li Şingalê de safî bikin navbera xwe de pêdiviya yanî nakokî di xwe li wî cî safî bikin ew ciyê ke jê çêbûyîn ne li Şingalekê de ka 10 12 hezar kes jê bûyîne qurbanî her her qurbaniyê di hizbayetiyê û siyasetê kelseyî heşt Bi wî wextî ke Şingal nehate parastin, Şingal hate valakirin, DAIŞ hicûm kire ser Şingalê. Renga di wî wextî de heger hêzeke bi qewet heba xelkê Şingalê ji xelkê Şingalê ban her ne ji xelkê Şingalê jî bana parastina Şingalê kiribana belkî hecmê karîtê ev hev çend neba yanî hinekî kêmtir ba. Me navî rûy dayî bes heger rûy da belkî hecmê wê biçûktir ba rastî metirsiya here mezintir dîtina min ew yeke ka siraetê siyasî roj bi roj mestir dibin nakokiyê navbera hêzên siyasî û serbazî di wê derê de. Yanî her li wî demê ke nakokî dirist bûyîne li Şingalê de bi deha kes bûyîne qurbanî li Şingalê de. Ev berî heyvekê û berî du heyva û berî sê heyva xelk hate kuştin, xelk hate revandin, xelk hate dizîn, xelk Yanî malê xelkê hate dizîn amûd û mihawle û tiştê xelkê hatine dizîn. Yanî ev hemû çi netîca çi ye? Yanî heka îro yek li Sinûnê bête kuştin wê bi sto partî dekin. Heka li Xanesorê bête kuştin wê bi sto PKK dekin. Bes kê qurbanî ye? Yanî her ew ew ê ew ê ke mirî ê mir dinya bi serê wî de xerab bû. Yanî mala wî xerab bû. Yanî lazim e Bes tenê yek tişt bihête kirin, rêz li îrada Êzidiya bête girtin li Şingalê de û giringî pê bête dan û bizanin ke Êzidî dê helwîstek hebêt, ev arîşe hemû dêne çareser kirin. Belê mamosta, weko kadrekî êketî jî tu bêjîn, rolê êketî çi bû, çi ye niha di nav li Şingalê ku ji bo nêzîkirina wan her du layînan ew ê ku niha nakokiyên tund di nav wan de heyne yanî? Xwedê min îşare pê da rolê êketî rolê xêrxwaziyê ye. Dewrê êketî li mintiqa Şingal de berê jî û niha jî li ser nehcê cenabê Mam Celal. Mam Celal tu zanî rolê wî xêrxwazî bû li yanî niha çend ev muhelelê siyasî û dost û dijmin hemû dibijin Mam Celal ke li sahê de maba ev meşakilê li Iraqê û ê di Kurdistanê nedigihîştine vê dereceyê. Fe em ne êketî ser nehcê Mam Celal li meşiyê. Êketî dîm îş teqariba û cihatnevera ya û nêzîkûna min li van etrafa ya. Rolê êketî li mintiqa Şingal jî her nefsî rol e. Dîsa hesbî îmkaniyatê dixwe û hesbî ewê dixwe wan terefa nêzîkî dike û êketî berxwedaneke qewî li cayê Şingalê de kiriye û hemû rêzê jî red dikin. Êketî ji hemû etrafa bitir şehîd dane Şingalê de û endamê serkirdayeta êketî ji Sora, Silêmaniyê û Pencewîn û Erbîl û ji dera hatin şerê Şingal de kirîne. Îhtirama wî wê wê berxwedanê dikin. Êketî dêm û dîm xwe hesab dike terefekî muhayid ji hemû etrafa. Rêketî ekîd caran û caran çûye ba partî û çûye ba pkk û cihat nazarê di wan nêzîkê dike hesbî îmkaniyatê xwe ji xêrxwaziyê zêdetir êketî dewrekî dî navêjin wî. Baş e. Bijîn kak Mazin te behsa bijîn Şingalê kir û bijîn dizîna Amûda û Mihawîla yanî berî fetreke gotin Mihawîle hatine dizîn. Duhî pêreke ji hindek hatibûne hindek post hatibûne nivîsandin li torê komeratê di Facebookê ku dest dizîna Amûda hate kirin. Rolê hikûmetê di wêrkê de çi ye? Îdare bêdevkî çi ye? Heke îro ka Amûd ji erdî bête hilqandin û bête dizîn. Renga hikûmeta mehelî ji Şingalê ta astekî gelekî bilind di jêr karîgeriya hizbayetiyê de bê ew jî û renga yek ji egerê serekî bê ka nikarin bi erkê xwe rabin ta wî hedî ke bişên yanî seyterê ser minteqê bikin. Bi me ser axiftina mamostayê jî ke behsê yekhetî kir, yekhetî jî berpirs e ji vî doxê Şingalê gureyê wê yekê ka hejmareke zor a xelkê Şingalê endam û layengerên Yeketî Niştîmanî Kurdistan li Şingalê de û baregayê wan heyîne û pêdiviya yanî hestê berpirsyariyetê mamelê digel vê çendê bikin her çende nakokiyê siyasî li wê derê navbera wan du partên diyarîkirî de yanî astema çareserkirina wan ji ber her yek axiftinekê dibêje ev dibêje derkeve û dibêje dernakevim. Çekê yanî astemeka vî rengî bêne çareserkirin lê mesela dizîn û dizîna amûda û mihawila û van yanî ji aliyekî ve dê te gotin ke xeta kareba Şingalê dişixulin çê bikin bigine 24 saet ji aliyê ve xelka amûda û mihawila dibe. Yanî Em dîtina me ew lê diwa yanî mesela meselê siyasî li wê derê ji wê yekê mestir in ka bêk yanî wek cenabê berêz qaymeqamê Şingalê lêdwanekê de bêje divêt ev derkeve û yê dî bêje ez dernakevim divêt ew derkeve ev yeke bi lêdwanê televîzyonê nayête çareserkirin bes bi yek şiklî tête çareserkirin ew yanî rîn nexwarê ew ew layanê dikin nakokiyê dikin û îrada Êzidiya û xelkê Şingalê ji axiftina wan her du layana mestir dixwe. Û bi qîmettir e û lazim e bîtir rêz lê bête girtin. Lên ew xelk e, mala me, mala wan e. Lazim e ew biryarê bidin kî wê seyterê ser wê malê ke, kî wê desthilatê ke. Li wê ser mêza giftugoyan rûnîn, bi zimanekî diyalogê çareser bikin ke Êzidiya we divê kî desthilatê ser we bike. Ha? Kî Êzidî dixwazin yek desthilatê ser bike, karibe biparêze û yek nekuje. Yek hicûm neke, partî be, êketî be, PKK be, her hêzeke li wê derê be. Careke dî karesat dubare nebe, careke dî eke DAIŞ hat nekevine minteqên me de û keç û jinê Êzidî nebin û Êzidiya ser jê nekin û nekine çiya de û dîsa li kampa re derneyêxin, her kî be bila bibe mişkile nîne li dev Êzidiya. Belê mamosta kem bêyne alê Şingalê be careke dî mamosta dibêj bijîn nêzîkî salek bû bitir e ku Şingal hatî rizgarkirin bijîn beşeke ji Şingalê hatî rizgarkirin. Heta niha çi avadankirin lê hatiye kirine, çi xizmetguzarî geştiniye wê derkê ye? Ez berî pirseva te bidim. Cenabê Seyda dibêje êketî jî berpirs e. Êketî xwe berpirs nabîne lê êketî ne silta ye. Êketî Şingal de rast e hezê Êketî hêzeke mezin lê hebû. Hêzeke mezin eskerî hebû, pêşmerge hebû bes êketî dizanî ji 2003 heta niha ne qaymeqaymek, ne mudîr nahiyek, Ne endam meclis nahiye, ne endam meclis qeva, ne reîsê daîreke xedemî î Êketî Şingal de nîne. Çima? Sebeb çi ye? Êketî, ew ne silta ye. Êketî ne sulta ye. Ebed êketî wextê ne sulta bê xwe berpirs nabîne kaka. Bele. Wextê ne sulta bê xwe berpirs nabîne. Tedhiyat dan cêş û pêşmerge û asayîş û dîfaa kirin û berxwedan kirin. Ez dibêjim divê êketî jî rol bibîne çareserkirina. Ne sulta ye. Êketî xwe nabîne sulta Şingal de. Van nakokiyê te Şingalê hene. Yani dîtina kak Mazin bêjtin ku ê Ku êke tîşik rolekî mezin hebû şerê niho dijî DAIŞ de û dîsan bara bijîn bara bitiriya şehîd jê dayî. Êke dî dewrê xwe anî, êke dî berxwedanê û dîfaê dewrê xwe anî. Ez bêjim. Bes ne xwe me pirs nabîne ji ber meşakilê Hêza xwe diyar ketin, qeweta xwe diyar ketin îdara Şingalê de. Mebesta min mamosta, mebesta min birêk ew e li wextê berî 38 êketî jimara pêşmergê dê ketî jimareke zor e kêm bû Şingalê de. Pêşmergê kir dîfaê kir, dîfaa xwe kir êketî û tedhiyat dan. Tenê pêşmergê di wan baregeya bûn. Lê mebesta min ji aliyê siyasî ve ne ji aliyê eskerî ve ji aliyê siyasî ve bi zimanê diyalogê mihawirê bikin evan layena nêzîkî yek bikin. Mihawilê dike ev wê nahê mane me îşare pê da, me îşare pê da, mihawile dikir hewa talî û bi nisba suala te bersiva wê ennehu ji ber çi nehate rizgankirin hemû kesek zanê siyasî zanê û ê nê siyasî jî zanê ennehu ev îradeyeke siyasî ye, ev biryareke siyasî jê re divê heke lêqa ev kî pêşmergeyê re kir, bi kê quwatê re kir wê bîjê haka qiyada ma siyasî ya Kurdistanî ew a Iraqê ew siyasetmedarên ma emir kirin emir xilala 24 saeta de karin wan Teqrîben çêliş sedî ji axa ji xaka Şingal maye mucemaatê ên muhimên mezin mayne qiblet maye hemû xelkê ew xelkê qibletê nuha hemû mayne nîvê wan li çiya de maye ektera wan galîbê nuha li Sinûnê ketîne mala de wan diviya rizgar bibê id musteed in qewet heye bes biryar nîne. Bele me raportekê da min raportê jî bînî paşê min bizanim. Bele bîne rêja niha jî da em hûn li vê raportê birênîn ku ji layê hevkarên Beyar Amedî hate duristkirin û morkirin dê berdewam. Şingal, ew devera berfireh ku çendîn navçe û komelgeh û gund bi ser ve ne û ketiye ber hêrişa çekdarên DAIŞ beriya sê salan û derencam bi hezaran kes ji xelkê wê deverê bûyne qurbanî û derbederî deverên cuda cuda yên Herêma Kurdistanê bûn. Zêdetir ji salekê ye Şingal hatiye rêzgarkirin. Lê heta niha xelkê wê deverê jiyana xwe li bin xîveta di kempa da û hindekên dî jî di nava kavlên avahiya di rewşeka xirab de dibene ser wekî ew dibêjin û li dûr pirsa me derbarey vegeriyana wan bo ser malên wan dibêjin çi bo me nehatiye kirin û hîç xizmetguzariyek li deverên me nîne ne hikûmeta herêmê û ne ya Bexda jî pêngav bo başkirina rewşa me nehavêtîne. Heke wet'ê me xweş bûba û şingal xweş bûba em ê çûbane malê xwe. Vêca mala min nîne, mala min ji binî xera kirin. Blokê tî de jî erdê tinê vala hiştin. Blok jî birin, xirat şewitandin. Tiştekî me nehiştîne. Ne kehrebe ne av. Xwedê rewşa me vir mesela Xwedê cuamêr teqsîr nakin ji me re. Bes Xwedê ka malên me çêbûban û av û çêbûba me çûbane malê xwe. Em ne eciz in. Ji wan eciz nabin. Me viya çêbûba bes çê nab. Xwedê haka mesele xedemat heba, kehreb heba, av heba, Xwedê mî vegerîn. Bes malên me hemû şewitîne, hemû di wêran in. Ne xirad e, ne tişt e, ne kehreb e. Em niza çawa çin, em çawa çin. Haka mesel heba, xidmat heba û bişir çûba wê derê hevalên me çûban, em ji kî çin? Em ne ji hemû çêtir in. Ay bû Xwedê. Xwedê haka hikûmetê tewîdek daba me, gotba malê xwe çêkin û ji dala xiradê wan niha xiradên me hemû çûyne, terembêl me hiştin, me silah hiştin, me xirad hiştin, hemû birin. Niha bêje hemû şewitandîne, ew ew xerbe şewitand, hemû dişewitîn. Ay bû Xwedê. Awareyek jî dibêjît, çend nexweş di destê me de ne û em di nava kavlan dan jiyana xwe dibeyne ser û li Şingalê jî wekî vêre çi xizmetguzarî bo me nehatîne kirin. Bira bi Xwedê arîkarîk nîne. Em em vegerên ne arîkarî gure ne kareba ne ava û em vegerên ne ne yek arîkariya me kir em li êkên me nesax bibê ne seyare heye ne meaşek heye ne şolek heye pere nîne em wê derê nem diho Kurdistanê def textor. Ê Xwedê daxwaza me me vê dest xwişk û dakê me destê DAIŞ derîne derketiban destê van kafira derketiban. Hikûmeta Iraqê û a Kurdistanê min re misade kiriban ev destê van kafira deranîban. Qeziya me ava me vê destê wan derketiban û dûr re arîkariya Êzidî belengaz in. Êzidî ne tiştek heye. Êzidî lazim arîkariya wan zêde çend awarê Iraqê hemî hatba kirin. Êk nîne arîkariya wan bike. Hikûmeta merkezî ne dîsa Kurdistan dîsa misadê Kurdistanê eyşe ne ji Kurdistanê be eyşa me nebe. Li goreyî gotina jimareka awareyên devera Şingarê, êk ji egerên nevegeriyana xelkê wê deverê ji ber hebûna milmilaneya siyasî ye li ser kîstê wan berdewam e û bi behaneya vê yekê tanûke xizmetguzarî ji bo wan deveran ewên rêzgarkirî dest pê nekirîne. Beyar Amêdî, taybet bo bernameyê mûrkirin. Gelek spas bo hevkarên Beyar Amêdî û evê raportê. Belê kak Mezin heke em ji raportê bêjîn dest pê bikin ku gelek caran jî di ragihandinê de jî hatiye gotine ku pkk eger e ku xelkê Şingalê nezivirte ser milk û malên xwe. Aya ev egerekî durist e yan na dibêjin? PKK egerê çi ye? Yani ev jî pirsiyareke ke Êzidî dikin. Belê. Tê te gotin wek cenabê te amaje pê kirî ke PKK rêgire li avedankirina Şingalê jî. Baş e. Ez ne wek ne miteheditê PKK me û ne xwe dikime teref bo hîç aliyekî, belku ew rastiya waqia û tiştekê Êzidî dixwazin bibêjin. Yani Weke tê te gotin PKK rêgir e li avedankirina Şingalê. Baş e çend çend şahînet harîkariya çûyîna Şingalê û PKK nehêlaye derbas bin zivirandîne. Çend şerîkat birîne wê derê projeyan vekin li wê derê her tiştekî bin av, kareb, avedankirina malan yanî her tiştek bê. PKK rêgirî li çi kiriye? Feqet li Şingalê nuha du zon in yek ya partî ye û yek ya PKK ye. Yani li vê rê de desthilata wan naxwe, li wê rê de desthilata van jî naxwe. Yani eva mişkîla wekî min amaje pê kir li serî de zerarmendê yekê her êzidî ne û ewa bo êzidiya ba xwe hizir nakin ke êzidî zerarmend in belkû dev wan a giring e kî di desthilata li Şingalê ke bes min divêt amaje bi tiştekî bikim ew desthilata ke berî sê yaştir Şingalê heyî nuha nemaye wisa. Ji ber ku hêzên siyasî, partiyên siyasî li Şingalê zor bûn. Wî wextî renge yek du partiyên siyasî li Şingalê hebûn û wî wextî xelkê Şingalê ta hedekî çavgirtî bû yanî çavê wan bi ser siyasetê wan de ne gelekî vekirî bû. Wisa gelek nizanîn ka siyaset ji kê rê bere bi kê derê diçe. Lê nuha hindek layen hene ke êzidiya bawerî pê nemaye. Yanî nisba here zor. Xwe ev divê dev yeke bête qebûlkirin. Divê yanî eke em bêjin Êzidiyan, Êzidiyên Şingalê rêjeyeke zor jê ta hedekî gelekî bilind bawerî Partî Demokratî Kurdistan nemaye. Ê ev tişteke divê partî vekê qebûl bike û partî hewl bide ke baweriya Êzidiya careke din ji xwe re bikesibîne. Her bi çê rêkê be dirist e. Bes ne bi rêkê dike Êzidiya bikete qurbanî. Ev tişte hîşke dinê heye û dinyayê hemûyê de heye ke xelkek baweriyê bi hêzekê nemîne. Bila hewl bide bi rêkeke aştiyane û bi rêkeke siyasî bi diyalog wî xelkî careke dî bi xwe ve girê bide. Bes ne Ev şikleyê ke dîsa ew bibine qurbanî. Belê kak dereşekan bîn em bêjîn dîsa wekû xelkê Şingalê tu bêjîn eya PKK rêgir e tu îro ke biçî mala xwe tu xêzana xwe bê derkevî jiyana xwe careke dî okey yan jî hindek egerî dî heyne ku pêşiya we dane ku nikarin biçine derkê careke dî jiyana xwe borînin. Bi Xwedê biraya Ekrem pa ez bi xwe menteqeyê me de rizgahkirî ne ez xelkê Sinûnê me. Belê. Û em çûyne gelek cara me nedîtiye PKK bûye rêger û heke ev jî bê ev ne sebebeke a esasî ya reîsî ye. Esbab heyne zaf in yanî dibêjin ji ber PKK û partî û melbelana nêvîna wan de bes heta nuha heta nuha emniyên menteqe nasaf yanî berî berî teqrîba heyvekê li Borrik micemeyê Borrik maleke leximandî bû heta nuha nekeşifî bû fecirî bi xelkê wê malê ve di sêzar rojê di wan hatine kuştin û hinek hatine birînkirin mal wêran bû ket bi ser xelkê xwe de. Ve heta niha xelk yanî teqrîben mutmain nebûye ji nahiya emnî jî ve. A di duê nuqta a herê reîsî û me dîm gotiye çend mîvana û mesûla û heçî hatî niho ev mesela a cisrê sihêl e. Mesela vî cisrê sihêl e ew jî amilekî esasî ji amilê di nevegerana xelkê ye. Lienno yextê wextê yek ça yanî kelûpelê xwe bibe, xiradê xwe bibe, tiştekî jê re bivê bibe, Teqrîben elqerê ji xelkê re dikin nahêlin bibe. Baş e hûn ji wekû wekû wek bêjin wekû yeketî wekû parteke serekî li Kurdistanê we çî pêngav havêtiye ku ew bêjin ew zalga ew seytara. Çekê bijîn karê esanahî tê de biketin û xelkê me yê Şingalê bijîn senahî bên û biçin. Eya we çi kiriye weke yeketî? Ma weke yeketî ma gelek cara zêdetirî ji deh cara ma ya gotî li kombînê xwe de li mesûlê me li benda xwe ma ya gotî we gotî qiyadetê me siyasî û lîjanê tensîqî nêvîna partî li yan ew cisir teqrîben ser sulta a partiya. Lîjanê tensîqî nêvîna yeketî û partî got ma ya gotiye ino xelkekî gazindegiş vê çendê heye. Ma we gihandiye bi terîqa a merceyê xwe siyasî. Belê bes heta niha her bêjim Çareser xelkê me nebûye. Şingarê gazinde diketin Na, na, ser gazinde ye. zalgeha Sihêla tu çi heye ku Wallahi ama gelek ev gazinde ev serê yek tê tekirin. bel yanî wek nimûneyek hega hindek hêz rêgirin ka harîkarî wev tişt biçine Şingalê eweliya ka birêka Sihêla hatiye girtin ka tişt tê re derbas bibin mewad bêt yan kelûpelê dixwarinê bin yan pezek bêt qedaxe bû derbas bibit. Gotin ew ê kesê dêzîdî dike derbas dikin bo hinek hêz hat bine Şingalê. Bes ew ê dike ji wir ve jî tînin nahêlin derbasî Kurdistanê bikin. Yanî ji wî rexî ve nahêlin xwe keş ragebîn li Dihokê bo kê dibin. Yanî maqûl e yek êzîdiyek maqûl e bizinekî ji DAIŞ re bibe. Yanî maqûl e bedlekî zeytê ji PKK re bibe. Yanî maqûl e ji hêzeke dî re bibe bifiroşe yan tehrîbê pê bike. Eva maqûl nîne. Pêdiviya ew cihetê êzidî ew ê dika ka seytera Sihêla taybet nêzîkî Partî Demokratî Kurdistanê zêdetir ew berpirsên me yê êzidî ke di nav rêzên partî de ne û yanî postên bilind jî de ne pêdiviya li hawara êzidiya bên ke êzidî maweyekî gelekî dirêj e vê hawarê dikin ke ev rêk li pêşiya wan e girtiye nayêlin tiştekî bibînin jî divê seredana wê zalgehê bikin û daxwazê ne ne pêşniyar bêjinê tê Xelk ji vê yekê î bêzar e. Boçî? Divê bêjinê lazim e ev zalgeha bête vekirin ya elan kirin ser televîzyonê boçî memnû e biznek bête Duhokê de ya boçî memnû e bedlekî zeytê ji Duhokê çe Şingalê. Bo me ron kin û divê ev rêkê ji Êzdîya re bête vekirin ke Êzidî parçe kin ji Kurdistanê û ka ew yanî ew ew hêza ka zalgeha Sihêla bi rê ve dibû li destê wê de bala dest e Şingalê. Seyterê ser Şingalê dike ke mana Êzidî Beşek ji Kurdistanê ne, êzdî bi Kurdê de resen têne navkirin. Ê bo çi ev ev hesar Tiştê jî zanim ev di cara xwe gihandîn cemaetê bi xilala îctîmaa de mesûla gihandîne cenabê kak Mesûd Barzanî bi xwe ev tişta. Bes netîce nîne. Çareser nebûye. Wekî te gotî yanî ew berpirsên êzdiyê di nava bijîn partî de ev bi tir ji du sal e yanî eya nabîne ragihandinê gudarê nakene gilogan zêde Xelkê na gudarê nakene ku tiştekî xwe yê seyterê heye. Wellahî bi rêza min ji hemû re ez yekî naşexsînim belkî her yekî li gorî şiyanê xwe tiştek kiribê êzidî diyar ez nişim kesî yanî bişexsînim teşhîr bikim bes eger wan wisa daxwaz kiriye vê zalgehê vekin xwe zalgeha me'berekî hidûdî diwelî nîne me'bereke mucered yekî tişt harîkariyekê tê re ba eger wan bes berpirsê êzidî ji hizba xwe daxwaz kirî nev zalgeh bête vekirin û nevekirî ne me'na qîmetê wan li dev hizba wanî hinde ye hema. Ka ka zalgeheke wisa bo neyê te vekirin êdî min çi çi hêviyên me yê pê ve girêdayî bin. Belê kak Derêş, bêjin partiyên siyasî îro çî bikin ya baş e îro ka çi karî bikin da ku îro ka bêjin ew milmilana siyasî li Şingalê nemînetin û xelkê me bi zivirta Şingalê evêt aware evet nêzîkî du sal nîva di nav van xîvetan de havîn zivistan yanî bi ser wan de diborin jiyaneke pir zehmet bi rastî wê diborînin. Îro partiyên siyasî çi bikin ya baş e? Partiyê siyasî nazara me heke tensîqek li nêvîna wan de hebe bi mesleheta vî xelkî li yên heta xwe jêk dadin fîde nîne. A di duwê nuqta di duwê ennehu qediya ennehu a berî sê heşt bibînin partiyê siyasî ennehu du hizbit weka cenabê mezin gotî du hizbit reîsî bi tenê bimînin nemînin. Gelek ehzab ketîne te niha êzîdiya bi xwe xêrî PKK û xêrî partî û xêrî êketî êzî.